ویەنایە پایتەختە نەمسایە کو بە ئەندەزیاریە خۆیە ئاواکردنا ئیمپراتۆری ناودارە دێ راپرسیên ساڵا 2022 دا جارێکە din ئاستا یەکەما جیهانی وەرگرت وەکو باژارê herî گونجاوê jiyanê لە گۆر کۆڤara Brîtanî The Economist desteya geştiyariya bajêr vê yekê bi gelek tiştan vegirê dide. Hîvanên ku ji lîstê navnetewî têne bikar anîn bêguman mijarên wekî jêrxane ve guhastina giştî, perwerde û lênêrîna tenduristî ne û Viyena di vî warî da di rewşeke pir bextewar de ye. Hilbijartina Viyenayê ku di salên 2018 û 2019 de jî yekem bû, tê ji ber seqamgirî û jêrxaneya baş û gelek derfetên çandî û xweşiyê. Rûbera bajêr û peydabûna derfetên rihetiyê di nav sînorên bajêr de Viyenayê pir balkêş dikin. Viyena metropoleke ez dikarim piştî nîvr û li vir li nêzî rezên tirî li payskilêta xwe ya pêşbaziyê swar bibim. An jî li daristanên wê bêhna xwe bidim û di heman rojê de êvarî biçim mala operayê û cejna çanda cîhanî bikim. Girên li dor Viyena jî taybetmendiyekê didin wê ku mirov dikarin piyaseyekê li daristanê bikin û lê yek ji meyxaneyên bajêr rawestin ku wayên ji rezên wê tê çêkirin. Li dûra bajêrê me 700 hektarên rezên tirî hene. Ev jî bû paytexteke wiha tûmareke cîhanê ye û bêguman yek ji wan sedeman e ku Viyena bajarê herî guncaw yê jiyanê ye. Lê ne tenê wayîn, ava me jî baş e, ava mînera rasta rast ji zembelê tê. Lê dijwariya li pêş Viyenayê niha ew ku xwe li asta yekem bigire. Theo Loker ku nû dibistana xwe qedandiye û dixwaze dîrokê bixwîne, dibêje ew wekû rûniştvan hest bi bandora guhertina keş û hewayê dikin. Di havînê de ew pir germ dibe. Ew bipiranî ji ber guhertina keş û hewaya. Lê Viyena bi rêya cihên kesk û hewzên giştî vê yekê çareser dike. Hannah Schneider ku xwendekar e li zanîngeha çavkaniyên xwezayiyên Viyenayê dibêje veguhestina giştî dikare çêtir be ji ber ku ew li derdora Viyenayê dijî. Lê dema diçe derveyî welat ew hest bi ciyawaziyê dike. Ich besuche auch recht oft irgendwelche anderen. Ez gelek caran seredana bajêrên din jî dikim û ez wan bi Viyenayê re berhev dikim û bi xwe re dibêjim baş e lê li Viyenayê hin tiştên ku ez pir jê re hez dikim hene. Ji ber vê yekê ez bawerim ew bi rastî bajêrê herê guncawê jiyanê ye ji ber derfetên ku pêşkêş dike. Tê zanîn ku Viyena di sala 2021 de da ketibû asta danzdan ji ber ku mozexwane û xwaringehê wê girtî bûn bi sedema qedexeyên hikûmetê yên rêgirtina li pandemiya COVID-19. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.